Şanda we çend rojan li Şamê ma? Şanda me piştî ketina rejîma Beşar û revandina wê û asta Sûrî heftîkê li Sûrî li Şamê li Helebê gelek car. Baş e. Li Şamê çend civîn û li gel kê civiyan? Belê, Encûmena Êzidiyên Sûriyê piştî ku krîza Sûrî dest pê kir, heta mezahbê xwe berxwedanê û berxwandiyê li ser mafên Êzidiya dike. Gelek danûstandin kiribûn, gelek sal in xebatê dikin, kar dikin li ser asta Sûrî, li ser asta navnetewî. Piştî vê ketinê Ji ber ku gelek danûstandin hebû, gelek wek bêjê li hev rûniştin hebû. Em çûn Şamê, heftîkê me li gelek pêkhatî û gel pêkhatî Sûrî re rûniştin, li Swêdê li Rûsya rûniştin, li Şamê li Hewlêrê re rûniştin, li Helebê li bi Siryaniya re em bi Elewiya re rûniştin. Baş e. Yani tenê Tu dibêjî yanî li gel hejmarek ji pêkhateyên Sûriyê civiya ji wan jî pêkhateya Durzî li Swêda li gel Elewiyan civiyan li gel pêkhateyên cuda. Yanî seredana şandawe ji bo Sûriyê tenê civîna li gel pêkhateyan bûye yan jî li gel nûnerên welatan jî hevdîtin pêk anîne? Helbet, helbet li gel nûnerên welatan jî li gel gelek nûnerên welatên din re jî rûniştin, Êzîdiya ji wan re daxwe kirin ka çi dixwazin di Sûriya nû de û gelek piştgiriya me kirin û em hêvî ne ku ev sozê wan herin cî. Her wiha li gel pêkhatiyên Sûrî teva ê olî û ê netewî gelekî alîkar bûn û piştgiriya daxwazên Êzîdiya dikirin ku Sûriya nû de mafê wan were parastin, di destûra Sûrî de wek Êzîdî werin naskirin, bi ola wan Sûriya were naskirin. Em xwedî dîrok in, em ne mêvan in li Sûrî. Ev tişt heme piştgiriya me kirin û hêvî dikin ku ew bêjin ev soz her wesî. Baş e. Li gel rêveberiya nû ya Sûriyê ti civîn hebûye? Li gel rêveberiyê hebû belê li ser asteke bilind em bi rêveberiyê re rûniştin. Me ji we re da xuyakirin ku em çênabê win me piştguh bikin, divê mafê me wek Êzîdî were xuyakirin û were naskirin. Em şoreşa Sûrî re bûn, me da xuyakirin ji we re Êzîdî jî beşdar bûn şoreşa Sûrî de. Ev 14 sal bû ewan jî xebat dikir û em xwedî maf in û divê em piştguh nebin. Li ser asteke bilind mebesta te li gel Ehmed Şer'a hûn civiyabûn? Na, lê rêveberiya ku niha kar bi rê ve dibê, hikûmeta kar bi rê ve dibê em bi wan re rûniştin. Lê ne bêje wala Ehmed Şer'a re em rûniştin lê em rêveberiyê re rûniştin. Baş e. Derbarê rewşa Kurdên Êzdî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê Kak Kendal, hejmara wan niha çend e? Ti ehsaî ber destê me tune ne û kesek dibêje ehsaîya durist çêkiribin tune ne. Lê hejmara wan em hejmara wan tevlî Êzdiyê hundir û ji derve em bikin em ê bêjin wê zêdeyî 200 hezarî hebin. Şanda me ku çûyî Şamê li Efrînê jî li gel Êzîdiyan rûnişt û li gelek gundê Êzîdiyan geriya, li wan guhdarî kir, êşê wan, derdê wan çi ne, çawa karibin alîkariya wan bikin, her wiha ji wan re şove kirin ka li Şamê û li Swêda, li Helebê, li Lazqiyê, li Hemayê, li Xemsê çi kirin û gihan çi encama. Gelekî kêfxweş bûm ji ber vî karê ku me kirî û piştgiriya me kirin. Gelek Kurdên Êzdî li Efrînê niha mane? Gelek nemane mixabin, geleka jê jê koçber bûna lê vê dema piştî ku rejîmên Helebê şikest gelek Kurd vegerihan nav wan de jî Kurdên Êzidî vegeriyan. Diyar e çend malbatên Kurdên Êzidî vegeriyane? Hejmarek baş vegeriya lê ew îhsaiyat li ser erdê tune ne lê hejmarek baş vegeriya. Ji Kurdên Êzidî li gel famîlê xwe hê rewşa wan ne baş e ji ber ku ew kesên ku ji deverê Sûrî dihatibûn hîn hinek hinek çûna hîn hîn mana hîn rewş xweşik ew bêje aram e. Baş e çend yanî em zanin ku hejmarek ji gundên Êzidiyan hebûn li Efrînê Lê di van salên dawiyê de vala bûbû. Niha çend gund hene ku Êzidî tê de bi cih in, neşte cih in? Êzidî li her gundî hene lê gelekî kêm in. Li her dehî hene lê gelekî kêm in. Yani niha Efrîn gundê wan pir in. Li her gundekî dikon yek di du sê bêtir yanî dibê hebin lê cih ne bêtir in, cih ne kêm in lê li her jî peyda dibin. Mixabin li serê kaniyê lê rewşa Êzîdiyan xerab e li wir Êzîdî dikare bêje ji serê kaniyê tevî pênc kes lê neman. Li serê kaniyê tevî tenê pênc Kurdên Êzdî mane? Mixabin, mixabin. Û berê hejmar çend bû li serê kaniyê? Hejmar gundê wan pir bûn, hejmarek li serê kaniyê xebat kirin, erdê wan, milkê wan, Heme mixabin. Ew jî li ser masa rêveberiya nû me danî, me got li Helebê, li Serêkaniyê divê ev Kurdê Êzîdî em vegerin cihê xwe, ser erdê xwe. Divê mafê me û ev te'da ku Êzîdiya hatî rabê û em wek bêjê li cihê xwe bimînin. Ez dixwazim tekez bikim li ser vê pirsa xwe. Tu dibêjî pênc Kurdên Êzdî li Serêkaniyê mane. Berê çend bûn? Yanî dixwazim nas bikim ji ev qas hejmar tenê pênc mane. Gundê wan dora 15 gundan bû. Yanî ez dikarim ji te bêjim wê zêdeyî 10,000 kes hebûn. Baş e. Ev ev hejmarê ku didim te ne hejmar ne serê sedî sed in. Ji ber ku ti ehzanî ne di heyama rejîmê de û ne niha jî mixabin hîn çênebûn. Belê. We got we ev pirs daniye ser maseya civîna li gel rêveberiya nû ya Sûriyeyê. Wan çi got? Soz didin, soz didin ştehaliyê baş dibêjin lê divê wan sozan cî bibin. Em divê em jî li pey bin û li pey doza xwe nevegerin em dikaribin ji wan re êşa gelê xwe bêjê şirove bikin û bigihînin wan û em karibin nêzîk de dilê gelê xwe xweş bikin. Pirsa min ya dawî ez dixwazim amarekê derbarê mezargehên olî yên Êzdiyan û cihê pîroz werbigirim. Çend in li seranserî Sûriye û Rojavayê Kurdistanê? Li Rojavayê Kurdistanê dora 18 heya 20 mezargeh hene lê gelek goristanê Êzîdiya wek mezargeh jî tên naskirin. Mixabin li vê çûna me Efrînê me kitabê xwe jî dît ku hinek mezargeh hatibûn xerakirin, hinek mezargeh hinek tena li Eşqîbarê wek meqle'yê çê bêjinê rim û qûmê çê dikin li wir dixwazin xera bikin yanî gelek metirsî heye belê. Gelekî spas bo te birêz Kendar Remo endamê Encûmena Êzdiyên Sûriye ji Almanya tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas tu bi xêr hatî.